Di êzdiyatiyê de cî, war, qub û ziyaret pîroz in. Her yek wan serpêhatiyeke wan heye ku ji fermanên hezar salan xwe bi vegotinê xelas kirine, gihîştine roja me ya îro hîn. Ez dixwazim vê carê ji we re behsa evîna Cemîl û Leylayê bikim ku evîna wan bi dîroka vî gelî, gelî û ziyareta Şêxevind ve girêdayî ye. Ziyareta Şêxevind geliyê Bintara Avîskê de ye. Li ber sînorê gundê Heciriyê ye. Bintara gelî ra çemê Dêla dikişe. Avê kaniyê wê wek teberikê ye. Ji berî ku êzdî ji vê heremê koçber bibin, bi hezar darên xwe yê tirî, hinar, hêjîr wek goşeyekî bihiştê bûye. Lê bi çûyîna wan re hin nexêrxwaz wan daran dibirin, qub û ziyaretê hildiweşînin. De werin em niha jî ji we re behsa çîroka evîna Cemîl û Leylayê bikin. Dema ku hêj civak wek koçeran dijîn, qeflek tê û di geliyê Şêxevin de konê xwe werdigirin. Çend rojan li vir dimînin. Zarokek ji ber çavan winda dibe. Digerin û nagerin nabînin. Di dawiyê de dibêjin ku Çemê Dêla ew biriye. Koçê xwe ber hev dikin û rê dikevin. Bi çûyîna wan re ew zarok cihê tê de xewra çûye. Şiyar dibe. Digere û nagere tu kesî nabîne. Tî û birçî ye. Bi girî xew re diçe. Dema xew re diçe Şêxevind tê hewariya wî. Şêxevind bi kerametê xwe gazî xezalekê dike. Dibêje vî zarokî bi şîrê xwe xwedî bike. Xezal bi şîrên xwe, avên pîroz bi avên xwe, darên fêkiyan bi fêkiyên xwe wî zarokî xwedî dikin. Ew zarokê piçûkî bedew dema mezin dibe, dibe xortekî çeleng. Ew xorta dema ku tê çaxê zewacê, Şêxevind bi dixlê dewrêşekî xwe nîşanî wî dide. Bi navê wî bangî wî dike. Dibêje Cemîl, Cemîl. Çaxê te yê zewacê hatiye Cemîl. Mirazê te li gundê Şimzê Leyla ye. Tu yê serê sibê herî gundê Şimzê ser kaniyê bisekinî. Keçika ewil tê ser kaniyê Leyla bi xwe ye. Xwe nîşanî Leylayê de, destê xwe bide ser pişta wê, jê re bêje, Leyla, ez mirazê te me. Ji dûr re rêkeve wer vir. Gelî. Leylayê bi xwe dû te bê vir. Cemîl dudilî ye. Bê dê û bê bav e. Kê keça xwe bidê? Lê dema ku Şêxevind cara duyemîn jê eyan dibe, gurra wî dike. Berê xwe dide gundê Şimzê. Serê sibê li wir e, diçe ser kaniyê. Erê dibîne wek gotina Şêx Evind keçikeke bedew tê ser kaniyê wek heyva 14 şevî ye. Diçe destê xwe dide ser pişta wê. Leyla vedigere Cemîl. Cemîl jê re dibêje ez mirazê te me. Eşq hiş û dilê wan diqelîne, dîl digire wan. Ser piştê şane gir dibe, dil da eşq. Wisa dibe ku Leyla bêhal dikeve, dikeve nav livîna. Nexweş e. Nexweşeke giran e. Dê û bavê wê dibin ser hekîma lê na tu çare tune. Şêxevind vê carê jî tê xewna dê û bavê Leylayê. Ji wan re dibêje ku dermanê derdê dilê keça we evîna ew xortê geliyê Şêxevind e. Ez im ez aşiqê sira giran im. Ez aşiqê vê sirê me Ji derê derba be ez tê me Ya Şêx Mendo wezî û elberê me. Dê û bavê Leylayê xewnê piştgoh dikin. Dibêjin de xewn e. Lê Leyla giran nexweş e. Şêxevind cara duyemîn tê xewna wan a. Ji wan re heman tiştî dibêje. Dermanê derdê dilê keça we evîna dilê xortê Şêxevind e dibêje. Dê û bavê Leylayê keça xwe ye nexweş e bêhal hildidin tînin vir geliyê Şêxevinda. Ba Cemîl. Dema ku mirazê wan digihîje hev, çavê wan li hev dikeve, Leyla nexweşiyê ser xwe davêje. Erê em hatin niha di geliyê Şêxevin de gelek kerametê vî gelî û vê ziyaretê heye. Hûn jî jê nemînin.